Belê temaşevanê hêja Zaxo taybetmendiya xwe ya cografî heye. Ji aliyê cîostratejîk em şên bêjîn Zaxo li hemû deverên din yên Herêma Kurdistanê cudatir e. Zaxo dikeve ser sinûrê sê welatan, sê welatan bi hev re girê dide. Girîngtirîn derezînkê nêvdewletî ser astê Rojhilata Navîn û Iraqê li Zaxo derbas dibe derezînkê Îbrahîm Xelîla ye. Yê Seheyla ye li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê tê bû vir. Di heman dem de yekem projeyê deberhemanîna naftê ya Tawkê li Zaxo hatibû encamdan. Ji bilî dîroka Zaxo, kevneşopiya Zaxo, bedewiya Zaxo. Êdî bo çawetiya şopandina vê rewşê bi taybetî evan projeyên li Zaxo tên encamdan, birêz Cegerxwîn Tahir Rêveberê Giştî yê Weberanînê li Zaxo û li Zaxo bi xwe digel me ye. Kak Cegerxwîn dema te baş be yanî aşhejî mirov bêjî ev proje ji we pîroz bin ji ber ku ev proje bo xelkê Zaxo gelekî giring in bi hezaran Derfetên karî wê peyda bikin. Yekem proje weke Kay Guhdar gotî rîsayklîna gilêşî wê li Zaxo bête danin. Mijara gilêşê yek ji mijarên serekî pirsgirêkên serekî yên Kurdistanê ye. Êdî li Zaxo salên derbas bûye ev pirsekê gelekî cidî bûye. Lê êdî dihête çareserkirin bi awayekî zanistî bêyî ku zirarên wê hebin. Kewata ew du projeyên evrûkê hatîne vekirin gelo ta çend wê pêtir Zaxo bedew bikin? Belê şev baş kak Hekar. Spas. Taban projê devera pîşesazî êk ji projên giring û stratejî ye li sûrên îdara serbexwe ya Zaxo. Dê feydekî gerek li îdara serbexwe ya Zaxo kitin ji layê rêkxistin û pêşêxistina kertê pîşesazî. Her wisa bihêzkirin û bihêzkirina jêrxana aboriya Îdara Serbexwe ya Zaxo, her wisa peydakirina hezaran delîvên karî li Îdara Serbexwe ya Zaxo, zêdebarî ku geşepêdaneke aborî dê peyda kitin li Zaxo. Ji ber hindê em deynên êk ji projeyên stratejî û li muhîm li Zaxo ev rûkeberê binyatî ji layê rêzdar Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hate deynandinê. Belê helbet Zaxo weke me li destpêkê jî goteke te guhdarî kiribe yanî devereke cîopolotîka Zaxo geleka giring e ji ber ku Zaxo derezîngekê nêvdoletî Ewropa welatên Ewropa bi leya Tirkiye û Îbrahîm Xelîl teqrîben bi hemû Rojhilata Navîn ve girê dide. Ew devera pîşesaziyeke em behs bikin li sê kûçka navbera sê welatan dirûst beye wata Îraq, Sûriya û digel Tirkiya. Û girîngiya vî projeyê çawa ye gelo ku pêtir vejandina jêrxana aboriya deverê newêrê heta bandoriyayê bû ser hemû herêma Kurdistanê bazarên wê jî. Belê kak Hekar, taban projê devera pêşesazî sê qonaxa dê ête derbas kirinê. Qonaxa êkê me yê dimahîk înay ew jî qonaxa dîrasetkirina projeyê bî, ji layê jîngehê ve û keşûhewayî ve û hatinûçûnê ve. Her wisa çêkirina nexşên projeyê û pesendkirina wan a li dîv standartên cîhanî. Zêdebarî ku rêkarên yasayî ew ê terxankirina erdî û kujandina erdî û rêkarên qerebûkirina xelkên mafên reftarê li ser heyîn. Ev qonaxa me derbas kir û em jê xilas bîn. Ev rûke em ketîn qonaxa duwê de. Qonaxa Çêkirina bunya tehtî an înfrastrukturê û wê deverê û gihandina xizmetguzariya bo vê deverê bigire ji cade û mecariya û wehdêt mualecê û hemî xizmetguzariyên ku pêdivî bi wê xelkê. Gel gava ev înfrastrukturê vê minteqê di mawê me ew ê me deynay teqrîben sê sala xilas bit. Înşallah em dê çîn qonaxa siyê de. Qonaxa siyê bo me gelek gelek muhîm e. Ew e em dê weberhênera ew weberhênerê daxwaza kargeha dikin û ew kargehê di berhem înanê li sinûrê Îdara Serbexwe ya Zaxo em dê muhletê dîne wana bi rêka weberhênanê ku heta nûke teqrîben pitir ji 20 Propozalê deve 20 propozalê kargehên pîşesazî hatine ber destê me. Ji hemî sînaata bigire, sînaatê gîdaî, sînaatê medenî, yê kîmyawî, yê filizî înşallah em dê muhletê Ew propozal gelo li hemû parêzgehên Herêma Kurdistanê bûne, li deverên din yên Iraqê tê de bûne, li derveyê herêmê bû nimûne tê de bûne an bi diyarîkirî yên kîj deverê bûne zêdetir ew propozalên bi hatî? Belê, taban kak Hekar heker em bên weberhênerêt me sînorê Îdara Serbexwe ya Zaxo weberhênerêt em şên bêjîn reqem in ser astê ne bes Kurdistanê îhtîmal e ser astê Rojhilata Navîn jî behra pitir xelkê me yê Zaxo ne bes me hindek weberhênerêt biyanî jî yêt heyîn weberhênerêt Tirk êt pêşkêşî me kirin sînaatêt Xîdaî daxwaza zeviyê ji me kirî înşallah piştî gihandina xizmetguzariya em gehên qonaxa terxankirina erdî em dê înşallah muhletê dîne wana. Belê kakê Cigerxwîn ji bilî evê devera pîşesazî hate behs kirî. Tu dizanî jî salên derbasbûyî li Zaxo êkê ji pirsgirêkên serekî xirvebûna gilêşî bû ser cada. Kompanyên rakirina gilêşî jî xemsar bûn gelê caran gilêya nedana heq destê xwe dikir. Yekem car ser astê Herêma Kurdistanê projeyê rîsayklînkirin û vavartina gilêşî li Zaxo hatiye dihête danîn ku ev e bêguman ew gilêşî û bermayîkên wan careka dî hindekî şan dê bi weberanînê hêne peydakirin. Kewata ev e Bi vejandina deverê, paqijragirtina jîngehê deverê heta di warê berhemanînê jî de, destêkarê jî de çend girîng e bi wê devera we? Belê kak Hekar, ekî teban ew girêbesta hatî girêdanê ya ew kompanya Kurdistanî li gel kompanyekî Elmanî ku joint venture in gel êk û du. Ew girêbesta hatî girêdanê li gel Îdara Serbexwe ya Zaxo ku ev ê dihe dêra bin bi karê recyclinga ew bermahîkên digehine kargehê bo mawê 10 sala bi sermaya 31 milyar dînara taban ew girêbesta hatî girêdanê Ew kompanya Almanî mulzem e ku stafekê Kurdistanî amade bikitin bo piştî wan 10 salêt ku muhleta wan a xilas bibitin. Çunku ew stafê me yê Kurdistanî dê wê me'melê wergirite ji wan û ew dê birêve bin wê me'melê. Ew ê kargehê. Taban ya baş di wê kargehê de ew e nuqtekî gelek muhîm e ku di karnama Hikûmeta Herêma Kurdistanê de hey li destpêka damezrandina kabîna nehê ya Hikûmeta Herêmê ku Serokê Hikûmetê ragihandibî ku dê jîngeh ête parastinê, dê kargehên recycling êne deynadinê. Me li gel ew eqda hatî girêdanê di navbeyna Îdara Serbexwe ya Zaxo de û navbeyna Kargeha Recyclingê de bermahîkên nûjdarî bermahîkên nûjdarî kak hekareke ruxsatê tu bidî nuqtekî gelek muhîm e. Li hemî nexweşxanê hikûmî û nexweşxanê ehlî û îyadatê tibbî û heta li klînîkê biçîk jî yê nûjdara û yê Miva min da ev bermahîkê te hemî diêne rewanekirin bi wê me'melê û diêne mualecekirinî bi dîf standartê cîhanî. Belê kak Cigerxwîn, heke pirsa me ya dawî ew be. Helbet du sal û du meh in Îdara Serbixwe ya Zaxo hatike pêkînan ku ji aliyê Serokwezîrên Kurdistanê Mesrûr Barzanî ve bêguman ev biryare derçûye. Helbet em jî têne Zaxo, em hej Zaxo dikeyên car caran. Yanî ew ê niha bête Zaxo gelek ciyawaziyê dê bînî demên derbasbûyî. Em şên bêjin gelo di çarçovê van du sal û du heyvan de kornîşa Zaxo heye, gelê projeyên din hene, ewa li Zaxo hatiye kirin bi dehan salên derbasbûyî lê nehatine kirin. Kewata rengvedana vê yekê hebûye ku îdara serbixwe ya Zaxo hebît pitir xizmeta wê re hat bîte kirin. Kak Hekar zor zor spas bo vê pirsyarê bi rastî pirsyarek gelekî cihê xwe de ye. Taban heta heddekî baş me serinca weberhênera yê rakêşay bo sinorê Îdara Serbexwe ya Zaxo ew jî ziviritin bo ew plana rêk û pêk ewa hejî navê Îdara Serbexwe ya Zaxo ewa hatî deynadinê. Zêdebarî ew înfrastrukturê li van du salê hatîne deynanê li sinûrê Îdara Serbexwe ya Zaxo, yanî bîye egerekî serekî ku weberhêner qesta Zaxo bikin û proja pêşkêşî me bikin. Me behsî propozalê projê pîşesazî me behs kir. Ji bilî wana teqrîben nûke nêzîkî 100 propozalên di hemî sekterên weberhênanê de her 13 sekterên weberhênanê de li ber destê me ne. Ji wana teqrîben nêzîkî. 23 Proja me pesend kirî bi sermaya 320 milyon dolara em ê kar li ser dikîn. Zêdebarî ew asankariyê em nûke dikîn li Îdara Serbexwe ya Zaxo. Taban li Îdara Serbexwe ya Zaxo bi serperiştiya Birêz Guhdar Şêxoyî bordekê hatî çêkirinê li Îdara Serbexwe ya Zaxo hemî ew muesesatê hikûmetê ew ê peywendîdar Ev borde wan muesesatayê hatiye çêkirinê bo kêmkirina rotînê û û peydakirina peywendiyê bi hêz li gel weberhênera û li gel dam û dezgehên mîrî. Ev e bî egerekî serekî ku em weberhêner qesta Zaxo bikin. Û înşallah em Umêdîn û em înşallah dê Zaxo guhorîn Xwedê hez kir. Belê êdî Zaxo bigire hemû deverên Kurdistanê şe jî van cora xizmeta pêtir in. Gelek spas birêz Cegerxîn Tahir, Rêveberê Giştî ya Weberanîna Zaxo û li Îdara Serbixwe ya Zaxo li bajarê Zaxo.